Evet arkadaşlar, dünyada eşi benzeri olmayan Diyarbakır Ulu Cami. Le Diyarbakırê welatî bajarê xwe nas dikin. Di çarçoveya projeyekî de her hefte grûpekî welatiyên li Diyarbakırê li bajêr geştê dikin û çand û dîroka li bajêr bo wan tê ravekirin. Rehberê geşt û geştiyarî Murat Kutlu anî ziman ku ew ji Diyarbakırê nîne lê aşiqî bajarê Diyarbakırê ye û dema ku karê xwe kiriye bala wî kişandiye ku gelek nişteciyên Diyarbakırê bajarê xwe baş nas nakin. Evet, Diyarbakır Ulu Camii'ne geldiğiniz zaman hemen bir saat göze çarpar. Evet, bu saat kimindir? El Cezayirî. Loma jî bi vê projeyê dixwaze bajarvaniyên Diyarbakırê bajarê xwe nas bikin. Diyarbakır sevdalısıyım. Gerçekten Diyarbakır çok güzel. Ez her hafta ji vê deverê geştiyaran dibim deverên din. Lê heftiyê rojekê Diyarbakırê bi nişteciyên li Diyarbakırê didim nasîn. û vî karî bêpere dikim. Welatî li bajaran dijîn lê hûrguliyên çand û dîroka bajarê xwe nizanin. Diyarbakır jî bajarekî piralî, qedîm û bi dewlemendiyan tijî. Loma jî heta ji destê min tê ez wan hûrguliyên bajêr nîşanî welatiyan didim. Da ku bajarê xwe baştir nas bikin. û dema nas bikin jî dê zêdetir jê hez bikin. Welatiyên ku beşdarî geştê bûn jî hin ji wan berê jî li van ciyan geriyane lê derheqê wan ciyan da xwedî agahî nebûne û hin ji wan jî yekem care li van ciyan digerin. Sosyal medya olarak gördüm. Min li ser medya civakî dît ku geşteke wiha tê kirin û min dil nedikir ku beşdar jî bibim. Lê hevalê min li bajêr negeriya bû û wê xwest ku em pêk ve beşdar bibin. Min wisa dizanî ku ez van deran dizanim û naz dikim. Lê piştî agahdariyan min dît ku mêvan şûnwarên dîrokî tenê temaşe kiriye û hiç nas nekiriye. Loma jî gelek sûdbex derbas dibe. Van kevra ji me çi ji me yani tiştê min nizan bu kevra dinarî ama van kevra ji me çi anlatmış dikim min fehm nedikir. Yani van kevra tariha wê vana me fehm kir û kî memleketê xwe yan welatê xwe dixwaz bigerise bira bi van tura daha zêde bira bigerin bira naz bikin. Hat ragihandin ku dê her hefte bi vî rengî welatiyên li Diyarbakırê li ciyên dîrokî yên bajêr bên gerandin û agahiyên li ser wan şûnwaran bên parvekirin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.